Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum. Temaşavanên hêja şeva bixêr. Nêrîna rast dest pê kir. Mijarên rojevê de derketine pêş. Em ê jî îro serê çend nirxan bikin. Mêvanê me vê heftiyê rojnamevan Abdullah Qavan. Mamoste xêr hatin, serçavar hatin. Nab xêrê te bi kêfatî qawet bişwere. Xwedê ji we razî be. Şebekeya terorê wekî her demê exlaqê xwe ku em pê dizanin careke din dubare kir bi êrişê giran êrişî Cenînê Erdoğan Filistînê kir. Li wê der seriya dehî da Müslüman hatin qetil kirin. Em ê vê mijarê careke din xeber bidin lewra çi demê dema ku dewletên İslamê, dewletên ku xelkê wan Müslümanin ya jî dewletên din qetliam û zulmê şebekeya terorîst ji bîra dikin û wiha sahilî çêdibe careke din şebekeya terorîst dertê meydanê û divê mijbîra nekin. Ez val vê derim bala xwe bidin ser min. Ji ber vê em ê careke din serê xeber bidin bi rastî ev mijar divê tim û daîm di rojevê de be lewra şebekeya terorê li wê der ji xwe îşxal kere û Erdoğan Filistîn xistiye bin destê xwe û li wê der bê qanûnî bê yasayê beynelmîlel tevî bin pê dike û li wê der avahiyan ji hemelatiyê xwe re çê dike. Xelkê Filistîn jî ji wê der dûr dike û wan qetil dike. Yek ev ya didiya jî li Fransa di nav heftiya çûyî da hinek bûyer û hadîse derketin. Dema Fransa wiha tevlihev bû bi rastî bihara Araba kete bîra min demekî me behs dikir di nav dewletên Arab de hinek xelkê sivîl serî bilind dikirin li hember zilmê ku dewletê ku xelkê wan Arabin lê ê ku dewletê îdare dikin karibdestê wan ku xulametiya xerbê dikin û li ser serê wan darê zixtê kêm nakin ew jî li hember wan derketibûn. Ev jar dor hat Fransa min got ev bihara Fransa bû nihat van rojê dawiyê da hinekî dengê wan belkî ketibe jî lê hê Fransa tevliheviya xwe didomîne. Serokê Ukraynayê Zelenskî li Tirkiyeyê bû ji doda îro berê varê ji Tirkiye ve qetiya çû em ê ser vê mijarê jî xeber bidin. Zelenskî hate çi bi Erdoğan re çi xeber da rola Tirkiye di navbeyna Rusya û Ukraynayê da lewra Tirkiye divir da roleke giring hezdigire û di navbeyna di dewletên ku wiha hê şerê germ di navan de derbas ve Tirkiye navbeyintiya wan dike û dixwaze aştiyekî di navbeyna wan de pêk bîne. Kêk Abdullah qetliama Cenînê careke din rûyê şebekeya terorîst danîşandan bi firoka bi teyyara bi êrişên xeddar êrişî ser xelkê Filistîn dike her ro diro. Em careke din ji vê re bûne şahid ku dunya jî bê deng û bê his li van qetliama li van zulma guhdarî dike û temaşe dike bi tenê. Ev ji kê dertê yanî çima şebekeya terorîst wiha car carna êrişê wiha bi xeddarî dike û dunya çima wiha bê deng e? Yani bi rastî birayê Fatih wek te jî kerem kir aslında ev êrişê İsrail a terörî yani berdewamın belki bi salay em diştevelin fakat ev êrişa Cenînê piştî 22 sala gid azmana re û bi dara û bi tanka û bi topa û keskin nişancan bibêjin ketin wê dira bingeha çi bû çer bû yani bi şiklî hedîsa bi vî rengî derket gerek hepkî em li dîroka Cenînê binerin li dîroka batı şeriya binerin yani veya ji ku derketiye aslında ji bo temaşamanê me meselê fehm bikin ya da îro behsa ev kampa Cenînê gitê kirin statûya wê çi ye bajarê Cenînê statûya wê çi ye Ez dixwazim hemkî behsa veya bikim ji bo hîn mesele güzel. Malûme wê ye
aslında ev cenin di salê 1948 verdi demek dirêj dibin bandora Ürdünê mav. Yani duy vakti de ev kesê İsrail تعدیل فلسطین دکرن و کمکجی دکرن و بشوی درا درد خسن او کسی گشواره خود درد کرد دوی وارده چون جنینه لباجر جنینه شی aslında kampık şunlara çektir bun van mülteciyana giş ketibun vedera aslında iro او kesi berxwedane gididkin iro berxwedanek lehember İsrail dikin او کسی گدوی وارده درخست بون باو کالیوان ایرو تورنی وانن یک بسحد یعنی بیام بیا خوشی فهمکن او کسی ایرو برخودان دکن بپرانی او کسی شوالات خوش باجار خوش شمالا خو گدر کتبو لجنینه لقمپا جنینه گمزم بونه او ظلما به تمامی پر گمزم بونه ایرو برخودانا خودن یک وان کسانانه tabi de 1967 معلومه وی تماشاوانه میاشی دنابنا اسرائیل ده و دولت عربا ده حرب درکته بو نابه حربه جیده ده تاریخ ده ایرو ده مجاره ده جی ده بین حربا 6 روژا چونکه او حربا 6 روژا devam کری بو دوی وارده aslında اف جنین yani bajare cenini o kampa cenini kette bu bin bandora İsrail zaten duy vaktada aynı vakt kampık esira dora ve kapat kiribun o net hastin kesik der baslı hadiseni pirmezin duy deradı geçede yani zulmini pirmezin duy deradı geçede bun de hatta hazar nehsudun o şaşa berdevam kir ve dis be balava hani tekili Oslo'ya çebu yani sulha Oslo'ya de 1996 aslında dis ara İsrail ve Filistin'de peymanık çebu dis eriş çebun NATO keti bu devre peymanık bir şey gidnabenavan çebu be ve ev idara bajare cenini ki şiro bajare Filistin em bajare mezin sehabin yek jeve hatta dve heremade em bajare mezine bandoru tesirave ket ben idara Filistin o bu şekli berdevam etti. Fakat çer bu yani bu çev eriş bu çünkü beri ana be bir du sala dis erişik bir rengi çebu bu şu tarihi hatta iro erişik bir rengi yani hem şu azmanat bitara hem şu ardedi hem be esker erişik bir rengi çene bu bengaha veya çbu yani çe hadise kavmi برای فاتح بنگاویا خاویا هری مزین yani mesela gamdıştağılın malume veye şeria garbi yani Türkiye batı şeria şerde beşin lüvedera İsrail karar ister. Ev kararçı bu ve politika de Filistin'de bir salad meşine bir dehsalad meşine ki de ekranad emçid benim politika de meşine de belli filan başarı az konuta çekim ev konutana bir hazar az çekim و از فلسطینیا شوی درا درخم پیش شوی فلسطینیا شوی درا دردخه انسان یهودی دخوی درا یک یهودی دخوی درا جی پریوان وق ملیتانا پیشگیریا دولت جی دستینن او ملتی فلسطینی گدوی درا جی دش بر ظلمان شوی درا دردکهن و بی باجارا استیلاد کن yani bisala İsrail politika le Filistin meşandiye bibirengi bir ana bir çendaki kararı distin. Ev karara çi bu? Gol hela batı şeriayı dis be hazara eme konuta çekin. Ev konutana jigi em ek çekin harama em çekin ve Filistini şuve dera derkevin. Yani avli bu kararı mahkeme derdixi pişti kararı mahkeme derdixi pevji bir pişkiriya orduye bir pişkiriya askeriya bir pişkiriya ev şebeka terörü van kesana derdixunu konutar ve derece etkin. İşte verdi cenin ki dve heremadeyi, mülteci kampi dve heremadeyi o milleti ve derego aveam kabul nakın. Lehember veya dü tişkirin. Yekce dinabena İsrail, bajarı İsrail'de erişe gerilayı kirin. Yani askeri van, eriş dikirin, düküştin dve deradı. Veya yekce bir ay Fatih, adı daji gidgo emed bajar ki kevin ya da vak emed cenine kevin ev heze vak İslami cihati vak Hamas'e hatta işte garip el fetih jidi hündüre vandı ev cenin tugayları hani
duhundure wandır lehember İsrail van erişanat kirin. Gışa xulcenine li kampa ve top kiribun o ev zulma İsrail'i gıdgo eme bikin lehember ve mücadelak berxwedanik dest pê kiribû û vêya perek kiribû. Eskerê İsrail, devleta İsrail nikar bu çaresertî ji vê bidiya qararek pir xayîn bi dijminantî, bi dijwartî mezin sten ê sivîl, ê îro em ê bêjin duê derê de giş dayê berxwe operasyonê bu rengî dest pê kiriye. Yani cenîn dema ku em dibêjin bajarê şeriya Rojava bajarekî mezin e û li wê de ji xwe kampê Filistîniyan e xelkê ku ji heremê ku êrişên İsraîlê tê kirin û dibin tehdîdê İsraîl de ne jûr der qetiyan e û li wê der civiyan e yanî însan ji mara însana jî li wê der pir zêde heye divê astê da rola Türkiye wê çi be yanî di navbeyna Filistîn û çeteya terorîst e wê divê gaveke çawa bavêje bi tenê hinek daxwaza bi hinek banga gaziya ev mesele nayê çareserkirin lewra şebekeya terorîst em dizanin bi van êrişê xwe xelkê Filistîn ji heremê ku wan ji wê der dûr dixe û avahiyê wan xera dike diçe li wê der jî ji xwe re avahiya çê dike yanî ev ne bi tenê mesela ku li hember şebekeya terorîst êriş tê nekirin li wê der ji wan re tehdît tên yan jî füze têne avêtin hereme ku şebekeya terorîst çi eber dide dixwaze li wan herema ji xwe re ji bo hemwelatiyê xwe ji bo xelkê İsraîl avahiya çêke xaniya çê bike êrîşan wan dera jî dike ji bo ew der ji însana xalî bive ji bo însan ji wê der derkevin û ji wan re vala bimîne yanî gav bi gav erd û axa Filistîn ji aliyê şebekeya terorîst ve hatiye îşxal kirin û hê jî nasekine ji xwe re rola Türkiye û yan jî dewletê wek Türkiye ku bi dilê xwe jî bi xelkê xwe jî nêzî Filistînin ya jî avahiyên wek saziyên wek Yekîtiya Milleta divê çi gav bêne avêtin ji bo vê pirsgirêka mezin? Yani Birayê Fatî ev du heb tesîrê wê çêbûn yani bilhesa ev êrişa cenînê û vê kampa û ev zulma tiştekî bala mikişan du heb tesîrê wê çêbûn. Yek jê tesîra hundur çêbûn, tesîra hundurê a Filistîn. Yani berê em ê bêjin di ara Hamasê û El Fetîh de ya da di ara İslamî Cihad û El Fetîh de belkî temasê were germ tunebûn. Fakat piştî êrişê İsrail gibi vî rengî û piştî îşgalê bi vî rengî û piştî tamamê Filistîn ya herkesî giş malê wan derxe polîtîk wakwaya hat meşandin û pêve evana fehm kirin nabentiya wan em ê bêjin hinek dijîtîk hebûn ya da em ê bên di mesele biçûk de li hev nedikirin ewana giş li qozîkê danîne zaten îro li cenînê li tugayê cenînê tiştê pir kêfa merejêtê hem İslamî Cihad û hem Hamas û hem El Fetîh giş piştgiriya wan dikin û polîtîkê İsraîl li hember wan derdikevin ev ya bi rastî pir bala mikişan pir kêfa mihat heta Hamasê îro beyanatek da ve bala ve jî kişan dibe yani Hamas ev beyanata da pêve digo em ji bo bi serkevin û ji bo em tesîra İsraîl gêm bikin çiş mer lazim e digo em tamamê hereketê İslamî ban İslamî Cihad jî dikir ban El Fetîh jî dikir digo em gerek tebde hareket bikin bi vî rengî ev ya tesîra hundure. Akte behs kir yani bilhassa di ser Türkiye te sual kir aslında di vî warî de malûmetê pêncî û heft dewlet hatin arakê. Hatta teşkilata hevkarî İslamî gem İslamî İşbirliği Teşkilatı gijer dibêjin divê dera de pêncî û heft heb dewlet top bûn fakat beyanata wan te jî lê nerî temaşevanê me jî lê nerî yani gavnî İsraîl
di tengasiyet behele gavni İsrail bişündü ve gere gavi duvarı leşkeridir ya da duvarı eskeridir tu gav tünebun. Yani bir dışta em işte rahne dikin em kınamış dikin bu Türkiye'nin bejin beyanatni bir şekli bu ebeaji hakikaten tamamı alema İslami ebeya tatmin nekir. Yani dışta devleti Müslümana dikebe bine Mahmud Abbas beyanatı da yani biz kademego hükümeta Filistin yani pişti niyeta İsrail kabul fam kiriyu peve yani beri el fetih ve be balave yani tekiliye İsrail hevre hevun duvarına da ama İroçi dibeji ki ev tekiliye mea bi İsrail zaten şissedi haşte not kutbubun şissedi gibis ma bu ez veji kutbikum işte devleti Müslümana keve ek bir İsrail'e gerek tekiliye gışa yekje kutbeke adu taşı yani duvarı eskeri de leşkeri de gavna babişe. Min Amerika beyanat etti rengi rasta izah edike. Do beyanatı da Amerika çid beşe de İsrail kod Paris'ine. Yekitiya millet yani Birleşmiş Milletler çid beşe de beşe yani eftişta tamam emrehne başka tü gaftüne fakat eftişte Birleşmiş Milletler yekitiya millet adı beşe evle devleti Müslümana nakev. Di seride em müsverli Türkiye'nin beyat beşin gave hem abori hem leşkeri gibi avetin İsrail hata ev tesiraş alema İslam'e nebine ya da ame bejin teşkilata hevkara İslami top di bejin o be emji rehne dikinu başka tü gavana bejin ev erişeme ve devam bikim birayfat. Bale. Baş Xude jorazi be. Em derbasi Fransa bin birastî Fransa ser kuştina ciwanekî 17 salî da hadise derketin yani piştî ku hadise wiha derketin û mezin bûn bu yer mezin bûn ev derket holê yani ev ne meseleya kuştina ciwanekî teneye yani di hundur de wek em bêjin قریزکی لحف جویه اف قریز هر دچه مازند و اولجی کی تقیه یابیا یعنی هرسو او افکه کد بیشن همبر دولتا فرانسا همبر حکومت فرانسا اوقا مازن بیاد هندره خود براستی فرانسا شخو جعالیه کو لهمبر مسلمانه لهمبر خلق مسلمان کل فرانسا دجین پر گاوه حشک پر گاوه توش داویجه یعنی جبو مسلمان ویدر لگورش بیرو باوریا خواه بجین و لویدر لگوری باوریا خواه هنک جیانا خواه تامین بکن جوی عالیه دا فرانسا هنک قانون یاسایه پر حشک دردخه افجی دبه سببه مسلمان الويدر لهمبر دولتا فرنسا تجدبن و يعني فرنسا دوان دمي داوية ده قاورامي كي بپیش خست مسلمانتيا أوروبا يعني برا مسلمان لغور أوروبا بجين نل غوري جيانا باوريا خو نل غوري باوريا خو بجين لغور ياساي أوروبا بجين ياجي لغوري ام بیژن عادت اوروپا بجین اف جی هنک دبه سبب نخوشیه و چوا خوند و تبله هویا فرانسا که عبدالله yani براستی برای فاتح فرانسا دمک پشتی بویر giderket نوبه اری پر شروفه لسر هاتن کرن hatta hangi şirove perfirekirin komplo teorileri o işte helik bir Çin ev giredan, helik bir Amerika ev giredan, helik bir derek ev giredan hadise liber çabayı. Yani hadise çi bu? Bak mekişadı ekrana di kortiki hüvde sali gibi şekil ki gerek neyi kuştun, neyi katil kirin hat kuştun o tamamı bajarı Fransalı bungu evket. وقتا تشجور دل حديثية دنا رياض تدبي أبقي هرتش بري حاضر بو يعني أبقي بنجها وحقوس بحزارة إنسان وبحزارة عربة شوطانو بناي خراكرنو يعني فيها بنجها ويتشبو برأي فاتح نه مثلا يكي حفظ سالي أري فيها
تديب تركي دبي قدح تجبو ونقدكا دسر بلا peki الجزائر فرنسا تشدبو تشبو يعني جبو تشاف حديثا قصي بشكل دركتن شو جوردن المسألة بنار يعني براي فاتح سي سببي وهنا افتشتانه يعني حديثي افدردك هبن يكجي نجار پرستيا فرنسايا çünkü Fransa bistala ev devleti Afrika malume ve sömürmüş girbun. Yani devlemendiye vani bin ardeji ser ardeji biset sala evana şukhare kşandı bu. Tabi de dirok edi, de tarih edi. Ev şehla Afrika milleti van hatın Fransa o bun gelevi. Bun gel bun befermiti bun gelevan. Belki mere gellik devleta bijmeri fakat bir pirani iro bahsa Fransa dibe şu Cezayir yani bir milyona insan iro dinabena Fransa'da be fermiti hayata xwe dim meşini dibe ez gelevi deram. Fakat pirskirekçiye hata iro hiç Fransa ev şu xwe neditine van kesana jî xwe yani Fransa xwediye xwe nedîtine. Politika li hember yani Cezayir û ew kesê ji devletê Afrika hatine politikê li hember wan hatine meşandin heta îro tu carî van kesana di navbêna wan de germîtik çê nebûye û xwe xwediyê devletê nedîne vî milleta. Ji ber vê yekê jî ev bû yerê bi vî rengî derdikeve. Hedîsê bi vî rengî derdikeve kitlak hazir e Şibun nijar perestiya Fransa'yı sala meşandiye van kesana giderdikevin kuçak kolana. Yani öbe balava çen sal bere bu. Dis ek gümlegi wan zermed bu. Yelegi wan zer. Sembolik wan bir rengi derketi bu. Yani be hazara dis derketin kuçak kolana. Etel bu yere nerede gose bengaha ve çi dugo ola mazotu benzin bahabuyi. Yani mazotu benzin bahabuyi fakat be hazara insan derketin o aynı hadisi îro vekam dişteğil mi çağırı çebun. Eve aslında ev kitla hazırı xwe dijî devletê dibîne politikalê nijar perestiye van kesana derdikevin birayê Fatih. Adu da hak te jî eşaret kir. Aslında milletê hatiye Fransa'da, hündürê Fransa'da van kesana Müslümanın. Politikê Macron, politikê Fransa o derebasbuna diroka Fransa'yı hember Müslümana derebasbu yani politikayı meşandine hakikaten Müslüman evci tijebuna. Yani malume veye Charlie Hebdo dergik hebun henik hakareti li Peygamber aleyhissalatu vesselam hebun o ev tutmame beşin yani politika Fransa'yı lehember ev tişteki derdiketin ser kudsiyeti Müslümana gidmeşanın tu hassasiyeti wan re nedidan ev Müslüman najit tijebun. Aslında kitla eva najit navan kesanadı. Yani bu yeri hadisak çedibe haksızı zulümü çedibe ban kesana jitin nabina wana denu o bu yer mezindibe. Asya cezbe akarım beşin birayı Fatih. Fransa duvarı aboriye de deri ki tengre gider bastı ve şiber veşi hatta politika Macron'u pişti mehkdüme ha gavetine duvarı mesela mebeşin ev insanı emekli bibirin. Yani amrivan direş girin. Berek kim bu? Ama ben mesela 6 sal bu veya derhis hafte sali ev hadisiye bir rengişi o duvarı aboriye ciddi tengasiye gider bastı. Hatta gellik ev marke mezin şisedi sigil Fransa hatını kapat girin. O dabara millet zor der bastı. Kesinlikle evana yani disahedene şiber veşi vakta bu yeri haksızı güçe dedi evan kesana gış derdi kevin sahi o Fransa libunguye hafti kevin brayfa. بله لفرنسا حقیقتك وها هي السريه 6 مليون ده مسلمان دجين نويدر مسلمان جي يعني لغور ياساي فرنسا الويدر دجين و الصناعيه ده امبيجن كارمنديه ده هر عاليه ده خدمتها فرنسا يتكن يعني فرنسا دجين و كارمند الويدر فرانسا کو امباسا ویدکن 6 میلیون مسلمان ویدر دجین لهمبر بیرو باوریا مسلمانا یاسای وها حشک دردخه کو
شخوا د مکتبا دا سرنخماندنی قد که لمیش کرنا خواندکارا قد که جلو برگه که دریج بن وک تسترا پیرکن مسلمان لهمبر وی هنک باجار هنک شارداری او اداره فرانسا هنک جدا نرگوری ترکیه شارداری کی بلدیه کی دکاره هنک یاساخ هنک قد خیا تناصر خوشی وی قراری بده از لچند خبر من رهند یعنی جبو مسلمان الوی در حیاتی و ها تنکریه نخاسم ماکرون سر ویدا مسلمان براستی لفرانسا حیاتك زحمت داجون يعني او فرنسا كو وك دولتك مدني دحسبين اريج عاليه بلكي صناعيه وج عاليه تكنولوجي و پیش و چيه بلكي اقتصاد فرنسا لغور تركيا البيش و لورا بنيزي 100 ساليه سر دولت افریقا دا هجایی وان و دولمندی وانی بن آخی و ایسر آخی جخواره برنه دزینه برنه لسروی مدنیت که آوا کرنه ام وید زانن ایرو اقتصاد وان پیشه خلقی که ج افریقای ام بیجن یا جهنک دولت مسلمانه دچن وی در دخابتن و لوی در خویدان عنیا خود خوازن دبارا خواه بکن لی ایرو اف تنگاسی در تن پیشوان دما که اف هر دو عالی وها لزده هفدشن حادثه وها درتين سري ماكرون وها بي بيشي في بوليتيكا فرنسا و پیش و نچه لگورمن ون پیش روزی چواد خوینن یعنی ام ویجی بیجن فرانسا بلکی وید سه روزی پرد خبرادا درنای عجب فرانسا چبو گلو چد قومه فرانسا دولت فرانسا مدیا جواکی قد کر لسروان حادثه یعنی دماکو مدیا جواکی سروی او امبارگو تنبه حادثه فرانسا می هی زیادتر دکاربن بین سر اکرانا لی دوی دسی روزی دا ماکرون شخو امر دابو امی مدیا جواکی قد بکن وی قراری شخو پیک آنینه لگور و پیش روز چوا خویاد کش بو فرانسا يعني براستي براي فاتح د بيشروش د مدياي د قالك تشتي اشتغلانتين يعني بالحصاجي تجي د سري برنامج عن زمان يعني وك بحارة عربا كجير دبيشن يعني تشكي ور والفرنسا دس بك والاوروبا بلا بشكل قالك شروفه هبون قالك عم بين يورم هبون براستي تشتي از دبينم اري اف حديثا ناجي وبردوام بك حتی نقطه که پشتی نقطه که و بسکنه او پولیتیقی فرانسا به وی شکلی که دوام بکه او بویر و حدیثه و دوام آن وره هر که ورجی یعنی می بجم بریک بچوا اوانه ده مدگوتن گلگی وان زرن هنک بویر و حدیثه گدرکتن و پشتی وان بویر و حدیثانا گسکنی بنا انا بکشتنا خوردی که 17 سالی هنک بویره ده دست بکرن ev bu yere ve care gılı Fransa despekiri bu kelkiş bu yere divane yelegi wan zerg derketi bun hin zedetir bu. Ligor qanatamı. Yani Fransa politike xoya lehember Müslümana yek o lehember gelle şixindi yani Fransa ek hatını şu Cezayir'de seride o devleti Afrika hatını. Dühündüre Fransa'da İro hayata xoya dijinin. Politike Fransa bilhasacı Macron gel hemberwan ne guherandın lugor qanatamı şehir çend maha yani 6 maha sal ki ya da şehir çend sala ve hadise o bu yer derkevin o van hadise o bu yerana ve gel ki zedetir bibinu derkevin. Çünkü bala xobede ev bu yeri artıqla Avrupa derdikevin le devlet ke terdikevin biyeke tenevnamine le sirayeti devlete dijitkin. Çünkü İro ev nijar perestiya Avrupa demeşine ligellik devlete dina Avrupa şi bu rengiye. Yani tul Belçika dinere hakeza tul Almanya dinere hakeza ki ev bu yeri ve cara yekemin bu derket derve Fransacı devleti deru doğru veji eve ades peki. Ve çe hadise riyamerede. Eri ana dibe
وەک ئەم دەبێژن بەهارێک عەرەبا بڤی شکلی زوود پێش نەرە فقط veya kesînek wek Macron û polîtîkek Fransa bi sala meşandine givana çaresertîkê jêr neynin yani nermayîkê jêr neynin heqê van insanla baweriya van insanla ya da mafê wanê em ê bêjin bi qewmiyetê êk gelîtiyê ne parêzînin li gor xenata me her çend sala ev bûyerana wê hîn zêde bibin herkes zêde bibêjî ev ya em dibêjin wê hîn ji a beriya wê zêdetir be ed pêşerojê dijî ê wek Fransa û dewletê Fransa Ewropa di pêşeroja wan de ez bi rastî xêrê ji wan nabînim heger van polîtîkê xwe neguherin. Belê. Baş em derbasî mijara xwe dawiyê bibin ji doda serokê Ukrayna Zelenskî li Tirkiye bû bi rastî dema me vê xeberê bihîst wiha wek sürprîz çêbû Zelenskî hat Tirkiye têkiliyekî bi Serok Komar Erdoğan re kir û îro jî ji Tirkiye ve qetiya çû win ziyareta Zelenskî çawa dixwayînin bi çi armancê Tirkiye wî dawet kiribe ya jî wê çi hatibe xeberdandina beyna Tirkiye û Ukraynada yani ji xwe mijara navbeyna wanî Rusyada ji xwe mijara sereke ye lêberê Tirkiye çi dixwaze bike ji bo Ukrayna? Yani keke Fatih malume we ye herba Rusya û Ukrayna ki dest pê kir û pêve yani îro em dibêjin vay Zelenskî hat Erdoğan çi jê xwe swîçiş Erdoğan got fakat beriya veya gerek em bişteğilin yani ji bo îro em fehm bikin ya da vê ziyareteke em fehm bikin çi qewmî bû di ara Tirkiye û Ukraynada di ara Tirkiye û Rusyada çinlik derbas bûbin çi hedîse derbas bûbin ya da tekiliye Tirkiye û Avrupa Rusya û Avrupa di navbêna wan de çi derbas bûbin ji bo nigî îro em aslında xweşik fehm bikin gerek hekî em li wê jê binerin yani wê bê bala we temaşevanê me wexta herb nuh dest pê kir û pêve hêzê Rusya çûn limanê Ukrayna dor pêç kiribûn dora wê giştgirtibûn û nedihiştin li wê dera tu ticaret gibibe bilhassa malume we jî temaşevanê me jî Ukrayna wek depo hububatê yani tahilê ye depo bu rengî ev hububat û ev tahil bi piranî erê dewletê dorê fakat bi piranî dereş Avrupa re yani Avrupa hem duwarê gazê wan de û hem de duwarê hububatê de gelek têkiliye wan bi Ukrayna re hebû û cîkî pir mezin jê gida dikir fakat gi piştî Rusya gi ev limanana dor pêç kir û evê ticareta qut kir û pêve gerek aktörek heba gi vêya vekira ya Avrupa malume birayê Fatih bu taraf yani belki bi hîla Amerika em bibêjin aslında Amerika hîle li her da kir hem li Ukrayna kir hem li Rusya kir hem jî li Avrupa kir çünkü Avrupa ji bu taraf ew ji bu tarafê ambargo danîn ser kê danîn ser Rusya wexta vana bu taraf û pêve ev polîtîka li hember Ukraynayê a tahilê nikar bû aracîtiyê bikira nikar bû bi aracîş van kesana re hevdîtin bikira nabentîktîk bikira çebû tek aktörük dima ev aktör jî kî bû îro Tirkiye wê rojê jî Tirkiye bû bine beriya nev salkê bû Avrupa hatin ber deriyê Tirkiye ku wele vêya çareser bike tu karî tenê çareser bike çünkü tekiliya me û Rusya nemayê bi a me nake ancak tu vê deriya vekû hakikaten wê mifta jî Tirkiye vekir çû ban wan kir ev peymanek di navbêna wan de çêbû ev peymana çi bû yek jê ev koridora tahilê yek jê ev a gazê a sisiya jî ev behra reş ew lehviya wê wê destê kê debe di vê dera de dedi ben garantör devlet kîjan bû Tirkiye bû Tirkiye di vê dera de rolek pir mezin sen fakat nokta gîrom hatine bine beryana bine dehra ji terefê Rusya'da beyanat dikat o beyanat çi bû gu ev peymana gi dwarê hububatê de yani gi me çêkirî ev salek bû ev sê car jî gi dirêj dikin gu tu mana wê nema ev ya mesajek dida Avrupa çünkü Avrupa ev ambargoya ser Rusya berdewam dike ji ber wê jî aslında Rusya
mesajık da ki da Avrupa gove peymane ez berdevam nakim. İşte Türkiye li ser veya aslında iro tamamı Avrupacı çabevan li Türkiye. Hatta basına ana Avrupa komple ev tekilya Zelenski gahati Türkiye li ser ve etsekinir. Çünkü ev meftaq vakta ve neke. O ev peymana gısalık beri duvarı tahıl deme bir hububat edi, duvarı gaz edi, duvarı evlehya behrar reşti gilhev nekin aslında işi Avrupacı pır zarar eşvi adbine. İşi van deditin şiberve aslında siyaseten nabendi Türkiye gidve deradı meşan diye iro encamavi Türkiye meşin. Hem bu aktör kimezin hem Avrupa şirket muhtacı ve bu hem hem Arakoya Rusya o Arakoya Ukrayna hoş dikkat ve deradı ev politika aslında dersak Suriye Türkistan'da bu politika nabend ama bejin itidal gidi Rusya meşan diye encama ve MBA irol servet diştağılın bir varişi Türkiye ban Zelenski kir Zelenski cihad ev mişarana iştağılı bu prayfat. Yani brasti em haqqi camir teslimi bikin. Yani Brez Erdoğan sero komar gaveke perheja daveşet ve mesela Ukrayna u Rusya'da. Yani devleteki jve krize çava ve menfaat bistine çava ve feydeki bistine yaji ve çava dikarbe reki levan her du aliya jveke Erdoğan ve anhad de nişandan. Lewra aliye ki ve ihasi had de Ukrayna Rusya dvej ve nekhoş be yani tçma silah u çeki teknolojik dedi dijmenemin yani dve ve bugotna ve tavre bugotna lem denherin Türkiye havale Rusya'ya doste Rusya'ya yaji Erdoğan u Putin nabeynavan'da tüpırskrek tine yani her du aliya jib hevdura baş idaret ke politikaya ke vaha em çi bejin jirik yani politikaya ke jir vaha dajo hatta gaveki peşva şu Zelenski li Türkiye bu Erdoğan beyanateke vaha da Ukrayna evji endamtiya NATO'ya hak dike go yani mueji daxinin تهن ناف ناتوی تهن بن سیوانا ناتوی لهمبر ویا بايدن لهمبر وی درکت گو ویگا نوی وقتی وی نینه yani قبل كنت حقیقت دا مرف بن هيره Türkiye belki tavra Amerika'da buna Amerika tavra Türkiye'de buna le iro gaveki hem azıntır davece gorwe ve beyanat eteçmani yani Ukrayna dve varete kevenav endamtiya NATO'ya yani Erdoğan be hem ziyareta Zelenski hem ve teminat yaji ve vaade jera peşkeşkir ve Zelenski biçe embejin memnuntiye ji Türkiye vaktiya be herhalde ve dilevi hoş bu be yani. Yani berig aslında Ukrayna giteke ve harbi yani Zelenski gizanıba ve ev encam giderke ve eşter bejim kesin Zelenski netket harbi. Yani ev tiştini Rusya duhast ve teslimi ve bikra fakat düşt ev xapan deme bejim. Diseri de yek şey Amerika bu dugoze pişkiriyat bikim adu daji beyanatı NATO'ya bun. Hem NATO'ya ve bir balağı çağa şu Ukrayna ardugoze tebikim üye xwe o ze tebik Paris'im az nahelim Rusya tadil tebiki Amerikacı desteği xwe pişta hem Avrupa'da xız hem pişta NATO'ya xız malum ve NATO'ya aslında İro ve Amerika ve giredaylı peyva bu dartı. Fakat nokta giro am hatine aslında bu em go Amerika fenle her da jikir Rusya jikir Ukrayna jikir. Çünkü desteği xwe pişta Ukrayna xız goze tebikim üye NATO'ya o Rusya az nahelim tadil tebiki eviyaj go vaqta gibi rengi be ev tişti Rusya işmet xwaze ez veya kabul nakim. Ev yek bu. Adu da Amerika goze rasta pişkiriya tebikim zaten kişt ket harbi ve Amerika pişkiriya nekit İro bide deste NATO ya da deste Amerika henek silah hadide eviyaj şibu gibi harba devam. Çünkü harb devam ki şehel ke Rusya heza ve kuvveta ve gidat keve şehela dijidi çavadı be Avrupa yani ev Amerika fikri daidmine
و en mühim jî vê derê çi ye heta ev herb gile wê dera hebe Amerîka di rojhilata navîn de dixwaze we xwe gavê tavêje ana polîtika xwe di Sûriyê de hepkî de pêştir dibirne. Aslında Erdoğan ji Zelenskî re wexta got ez ê te têxim NATOyê aslında bi vê mesaj kedide Avrupa jî. Ji Avrupa dibêje ki tamam hûn tiştina ji min dixwazin. Hûn ji min dibêjin ki ev ya çareser bik. Fakat her bik li vê dera dewam dike û we jî sozik dabû veya îro zaten herba Rusya û Ukrayna îmaja NATO ji kokê xelas kiriye. Hatta gelek devleti Avrupa dibe ji bo çi em be artık NATO girêdayî ne. Çünkü mana tu NATO girêdayî bi çi ye? Ge heqsizî li devletkê bê û ew devletê NATO'ya ge qararê bistînin ev orduya giş terefê NATO û devletê bi NATO'ya hatine avakirin gerek herin wê biparêzin. Di herba Ukrayna û Rusya de ev îmaja NATO tü tiştik jêr nema heta Amerîka re bi îflas kiriye gelek devletê Avrupa jî tü mana artık ev NATO'yê nabînin. Aslında Erdoğan ve ev gotina Zelenski gerek em te di NATO'ya xin mesaj kirici ev devletin NATO'ya gididivan. Yani gerek bu insanı bir parêzin o bir şekil ki bir herbi hem şu ortaya rakın. Adu da balamı dikşine bir ay Fatih. Ana divê derade belki pir tiştê gitti işteğlandın. Herkes dibe işte ev peymana tahilê û a koridorê a gazê ev peymana ji bo dirêj bibe. Li gor qenaata me îro yani herba giş bo xelas bibe nokta gi Rusya'yê di serî herbê tê de bu îro nedibê noktede. Çünkü hündürê Rusya jî ev mesela Wagner derket malûme wê ordî pevketib ordî wan yek a bi pera bû yek jî a devletê bû evana gi pevketn û pêvin aslında orduya yani Rusya ak hinka ge herb dikir ak Wagner ge em jêr dibêjin ge herb dikir evya orduya Rusya zayıf kir. Yani îro ge peymanek Tayyip Erdoğan ya da di ser Türkiye'de ge nabentiye dike bi Zelenski'ye jêrî muhtemelik pir qawetliye ev mesela hatiş teğlandı. Yani gittü yani bixwaze ez ê hem vê meselê bi Avrupa bişteğilim ki mesela NATO gite işteğilan yek di ser wê de mesajik dawan adu da jî îro bi Rusya bi Putin re ev mesele bişteğile ew Putinê git serî herbê de di nokta tê de bû ew nedibê nokta de ye ji bê wê jî ev mesaja hem da Avrupa hem ji bo vê koridora vebe hem ji bo vê herbê xelas bike mesajik da Di meha pêşme de Putin jî wê were Tirkiye bi rastî Serokkomar Erdoğan wê polîtikayeke çawa baş o yani di mesela Wagnerê da piştgiriyeke aşkere da Rusya da Putin lewra wan roja da dewletên din wek Avrupa Amerîka digotin em li hadîsê temaşe dikin em hê nizanin çi diqewime di demeke wiha da Türkiye bi şeklekî aşkere û bi şekleke ciddi piştgirî da Rusya bi rastî hinkî Türkiye jî dûr da qedera xwe dît yani 15 Temmûzê serê Tirkiyeyê derbas bû teşebbüsa darbeyê hinek dişubhî vê yekê lewra ew jî li hember dewleta fermî serî rakirinkî bû Prigojin li gor we dihatina Putin da û belkî gavekî pişt wê gaveke çawa bê avêtin yani hêdî ev herb wê berbidawiyê bibe Rusya tiştê ku dixwest bi dest xist yani ew erda Ukrayna ku dixweste têxa destê xwe Rusya niha pêş te ye yani wan axê ku xistiye bin tesîra xwe û li wê der leşkerê wê li wê derin wê Ukrayna bi vî qayîl bibe Rusya qayîl bibe hêdî herbeke wiha negerm diçe ku silah jê derkevin êdî bibe pirsgirêkeke wek mesela İsrail û Filistîn yani wê êdî ya jî mesela Kıbrısê dünyada çend meselê wiha hene yani pirsgirêkin lêbelê di ciyê xwe de êdî sekiniye rûniştiye li gor we piştî wê çawa bibe. Yani tekiliye Rusya ve Türkiye ya da belki bibêjin bi şixsa de tekiliye Erdoğan û Putin
demet daviye de hakikaten balamere dikşine. Malume ve yeme hilbijartinek der baskir. Ve hilbijartinet yani Putin rasta beyanat da göz pişkiriya Erdoğan dikim. Hatta gelik devleta dikot işte Rusya şiber divari hilbijartinat hatta Rusya dikot müdahale Amerika jikiri dikot Türkiye jidi ve pişkiriya Erdoğan bakın bir şekilde jidi kamuoyu de pır daha iştahlandın. De heza vakti o pazı tirme hede dis pişkiriya Erdoğan kır bu. Mesela Wagner'e de Erdoğan pişkiriya Erdoğan kır bu. Aslında veya düt işler etti. Yani hem politika droşlatan navindi. Peşti bilhassa de Suriye'de gemere zane Türkiye anadı bingah keşfer hazırdık. Yani ev harba Rusya ve Ukrayna devam xalas bibe ki ev aktörajı bernamet me bahs kir. Bele Kek Abdullah Teni bele aktörü teni denkte brayf. Bele Keremkin Aktörü biteni belki İro Türkiye yani megot Avrupa şuka katandı bu. Şiber veji aslında tekilya dinabena Türkiye ve Rusya çebu ya da men Putin ve Erdoğan de çebu ye ev harp encama ve yani Rusya gor kanatame Rusya nokta gahatiye dxwazı ve harbe xalas. Fakat li tişkil sekine malume beri harbe Rusya tamam diniyedi imajik heri mezin stendi bu. Hatta şehla kuvvetiyedi, şehla emebin lehember Amerikatiyedi, şehember emebejin politika droşlata navin dedi meşan, şehember emebigotun yani her kedere Putin o Rusya gımesin dedi. Pişti gıvana gışav peve aslında İro emebejin Rusya ya da Putin duhwazı harbe xalas bike fakat şiviyar bingah ke duhwazı hazır. Kanata mı vakta Putin be Türkiye pevji bingaha şibu harbe خلاص بکن و شبو ایماجا پوتین و روسیا گخرا نبه و گاب که باوشن اصلا هم شهر که دبیجن شبه حدیثا چون از اوروپا پشکیریا زلنسکی کری زلنسکیش اوروپا پر şikayet که çünkü soze Avrupa gdabun Zelenski dabun Ukrayna wanjib cinaniye şeber ve şehir ke de Zelenski bawariye Erdoğan tine وقتی کرم کرد گلیک جاره سپاسی خوش اردوغان را دشینه شهلا دشین پوتین جر دشینه یعنی لگور قناعتامه ترکی سیاست گخوشیک دوی درات بمشینه و او ایماجا روسیا گبیز ایماجا تجه خرا ناکم دوی درات یکا فرمی یعنی لسر ماسی بلکه او طالبه روسیای اولی که تخواستن طالب نیگه نپر مزن بون لسر وید مطابقات گوچه بیم پشتی او مطابقاتا گوچه بیم برای فاتح mutabakata her imezin ligor ezdibinim belki de Suriye'de o da Rojhalatan navinde yani Türkiye o Rusya politika ke pevre bimeşinin lehember politika Amerika. Çünkü tekilliye devleta malume veye liser menfaatini İro Türkiye Rusyacı menfaata xod nokta ke dibinin o ev divan hevditina da aşide ligor mu hem harba Rusya ve Ukrayna ve beşteğlandın hem ve tahıl beşteğlanın hem jidi peşerojedi çi be avetin ev çtana jwe beşteğlan rayfat. باش مالا و آبا اخت جورازی به که عبدالله ماتن داویه برنامه خواه ونشی برین خیر و خوشید برای فاتی. تماشاوان هجا مسئله فرانسا خبر دا ایریشا شبکه تروریستیال هم بر جنینه و زیارت زلنسکی هات بو ترکیه و تکیلیا ترکیه و اوکراین و روسیا خبر دا و هفته برنامه لوی در قدیه حتی هفته کدن ببینن خیر و خوشی دا امانت خدا بند.